Bile peyvajoya gobrê vediçe gavên yasayî xebatên komîsyona parlamentoyê û çi jî tê çaverê kirin. Parlamenterê Wanê Dem Partîsînan çifttirek ji stûdyoya me ya Diyarbekirê mêvanê min e. Roj baş Kekey Sînan. Kek Sînan niha ev proseya yani komisyona hevgirtin demokrasî û biratiyê niha di çi astê de êva parlamento jî vedibe gelo dê gavên yasayî werin avêtin bi rêz çiftîrek? Gelek spas serkeftin dixwazim ji we re serê da dûnê mamoste Beşikçî em we gelek xemgîn kirin lê îro sibê me nûçe girt ki mamoste Beşikçî êdî axaftina xwe dike hêdî gav û gav wekem bêm rewşa wî baş dibiye em hêvî armaş dikin ki roke pêşte mamoste Beşikçî derman bûye vegere nav me. Gelê Kurd ev 100 sal e dibêje ki piskirêka Kurd bira li dijî zorderiyê li dijî çeka çareser bûye. Wek bi siyaseta sivîl çareser be ew daxwaz û armanca gelê Kurd e 100 salî ye ya siyaseta Kurd e ne tenê ya gelê Kurd e. Îro zî gelê Kurd siyaseta Kurd têda çi ye çi tune tê nîqaşkirin lê piştgiriyê dide vê pêvajoyê ki ew pêvajoya em bên rêya siyaseta sivîl veke pêvajo mesela Kurd tenê encamê wê mesela Kurd bi xwe bide pêşiya xwe çareser bike. Piştgirî dide lê dibe ki pêvajoyê nabera wê de çi heye ka pêvajiyê çi bike heş û mêjiyê wî li ser wê ye. Divê hêlê de komisyonê heta niha 11 civîn pêkanîn ew 11 civîna da guhdar kirin gelek saziyê sivîl wek em bên keseyatê ser bixwe. Gor vê pêşniyarê saziya û keseyatan girtin bêşin da êdî komisyon em bêjin guhdariya vê ê saziyê sivîl û keseyatan kediya êdî gerek ê çi pêşniyara meclisê bike ji bo ku bon kanûn bon yasa wek çi hêla hukûk û yasayî de pêşkeşiya meclisê bike komisyonê vêşin da demeka nizîk de li ser vê bixebite em ê bişopînin ka ê çi çareser bike ê çê pêşniyar bike. Belê. Birêz çiftîrek niha hin tişt hene me Kurda tesîrê li me dikey tu dizanî. Yani mesela behsa çareseriyê tê kirin lê pêngavên li dijî çareseriyê tê avêtin. Behsa biratiyê tê kirin pêngavên li dijî biratiyê tê avêtin. Behsa hevgirtinê tê kirin pêngavên li dijî hevgirtinê tê avêtin. Niha mesela komisyon bixwe ew dayîkên aştiyê ku li vê derê beşdarî kirin birêz çiftîrek ne hêlan bi Kurdî biaxivin. Wa xanima gotin got em dixwazin bi Kurdî derd û kulê xwe bêjin. Niha tu dizanî yani mesela dayîkeka Kurd gava got bi Kurdî derd û kulê xwe bêje naveroka wê tişteke gava got bi Tirkî bêjê tiştekî dîne birêz çiftîrek naveroka zmanan êşan xeman ji hevdû cuda ye. Wekî din Ahmet Spor yani tîmekî futbolê ye li ser dirêsa wan li ser forma wan di gotin bi Kurdî nivîsan dibûn ceza kirin Ahmet Spor. Yani li aliyekî behsa çareserî û aliyekî jî pêngavên wisa birêz çiftîrek ger nirxandina te bikirim kerem ke. Gelek spas dikim me pêşî de wekem bêm televizyona 24 de mehanî ziman me got ki ew komisyona çareserî navê wî çi ye? Ne nav lêkirine yani wekem bêm çareserkirine mesela Kurd bigotena komisyona çareserkirine mesela Kurd û nabarok ji gor wî Diyarbekirê ne. Ne nav heye ne nabarok heye. Ji bo wê dibêjin ki ew pêvajo nine pêvajoya çareserkirinê nine ew pêvajoya wekem bên derbasbûyînê diwêya geçiş süreci ye. Çi ye ew? Xweya ki heta niha di komisyonê çavakî vehanî ziman got ne hişkin dayîkê Kurd bi Kurdî biaxivin. Mesela Kurd e
Mesela Kürdistan'ya 170 sale ev mesele devlet mesçetir zana hamu endamı komisyonu mesçetir zanın ki ve mesele nikaş dikin dixazin jivera çareseri pek binin le dayka Kurda bidi kelime dixazab Kurdi bağfa peşavi dibirin evyek. Düdüvi heger mesela Kurda ne olsa ya gerek gaveki erini bağvıjın. Hela Kurda gav abitin gotin emçek berdidin em pekeki ez kufesi dikin ve ez berdevam bikim. Le hevidarın ki devleti çerçeve hukuku yasayı bine zaman. Hatta hakkatı şeknan niye düdü. Sisi bir gele giringe balkeşe kad devlet nahazaki hebokaka kelimeka Kürt. Kürdistan'ı berde tane Kürt pekeve ve kembin belgename devleti befermi. Liservi be hassasiyeti diskine nahazına hebokaka Kürt an Kürdistan tekeve belgename Kürdi. Evet çare mesela Kürt an Kürdistan'ı çare serbikin. Cardezi emzi gelzi em pişkiri dedin. Em dedin hevi dikin ki komisyon bir rast edi deven ya çavakı Sultan Mısır zana ki eker ve mesela Kürdistan'ya mesela Kürt bede berxu liser gave lez biskine gave lez çinin bira kanuna dici terör be guartın giringe ev bira kanuna ve kembin ya Türkiye be guartın giringe ev rasta bira ambin roke peşa tayin kirina ambin ve kayma lohole rabe hevşarader demeldest ben berdan bira ucalan mafi heviye bidnevi o be berdan Bəli. Le bana Bəli. baş bezanım ki encame mesela Kürdün. Mesela Kürt bu ne? Birey çiftçürek yani tu bu xudi parlamentoyu de cenabet parlamento de gelek aktif birey çiftçürek yani parlamentoya Türkiye bir çavi xud bine her ruş parlamentoya Türkiye yani film nekiriye ku pirsa Kürde yani ne pirsa PKK'ya yani PKK rexisine ki İru hayası banine دوهی چکیوی هبوی رو چکیوی جنین لپرسا کرد برینا ترکیه آستنگیا لپیشیا پیشکفتنا ترکیه و کرد جی چاره سریا پرسا کرد تی نگیشتنا پارلمانتوی برای چفتوره Gelek sepazdaki malaba ev vekin giringe gotinate pırsate megot ya vekin ben ev mesela çekberdana peki mafi hevi ucalan bana ancame kurdun. Mesela Kürdistan'ya. Bana lohle rabın. Ucalan be berdan peki çekberda ve kembejin kavim ne tankirin mesela Kürt çara serdi be. Na. Mesela Kürt mesela da millet eke mesela tan ve kembe neteviye ke ger arnagiriye ke ger nable ke. Nable nekin nekan bir çara serbikin eviyek. Dedi balkeşe mel bakur vek pevajo netit. Ne Chopin ve hatta ne nedit ya pevajo çiye çinine bir rasti. Le mel rojava dit, mel başur dit. Ne olsa rojava çibu, rojava masa bu. Le masa hele ki ben Mazlum Abdi binave Huseriya rojava runuştu. Hele ki ben Ahmet Şara binave devlete Suriye. Belge imza kirin. Ka belge başa ne başa tışki dine le masa tarafının madde. Bakura Kürdistan'ı le meclise da irol ser mesele ka eçi peşniyara meclise bikin. Eğer bejin ki ger em dixazin mesela Kürt çara ser bu destura kanuna bingeyi madde yek düdüsüse le ser nikaş bekirin. Bəli. Düdü ger madde çelu düdü be guartin ki bu zamanı Kürdi peşavi ve Bəli bir. Ger bek madde 6 emser nikaş bikin ki vana peşniyar bikin. Bəli. Bəli. Spasiyatet kim? Parlamenteri vani Dem Partisi'nin çiftçilik Diyarbakır'ı gelmem.